Ezîman mitêla wan e, zevî doşega wan e. Ev rewşa bêhtirî 5000 welatiyên Kobanê di navbera sînorê Sûriyê û Tirkiyê de ku ev bû 40 roj in jiyana xwe yî rojane di bin serma payîzê de derbas dikin. Li gel tinebûna alîkariyên mirovahî, welatî jiyanekî zehmet derbas dikin, bê kon û bê mal. Tenê otombêla wan bûye sitara wan e. Gelek caran dibin armanc ji guleyên çekdarên Dewleta Îslamî re ku ta nuha bêhtirî 18 welatî birîndar bûye û du kesên sivîl jiyana xwe ji dest daye. Di vê derbarê de çalakvan Baran Misko ku li gel wa kesan e di riya telefonê re wiha axift li ser vê rewşê. Rewşê wan ku tê re derbas dibin rewşa xwe rojane zor zor zehmet e ji ber wekî hûn dizanin zêdeyî 45 roj bûn li ser vî sînorî ne çadir tune, av tune, xwarin tune, vexwarin tune, derman tune. Kesekî ku berê xwe biaxîne tune ne saziyên sivîl, ne saziyên mirovahî, ne saziyên navnetewî, ne partiyên Kurdî, ne encûmanên Kurdî kesî heta ana negotiye em herin binên rewşa va penaberên li ser sînor manî ev berxwedaniya kê li ser sînor dikine û di nav maniyan. Li aliyekî din welatî birîndar dibin bi mayînên ku hatine çandin ji 50 salî û vir de û li gorî heyva sore Sûrî ku 35 welatî birîndar bûne di nav wan de birîna nigan heye. Di warê tenduristî de tinebûna derman û bijûşkan bû sedem ji belavbûna nexweşiyên zarokan li gel tinebûna şîrê zarokan. Tinebûna avê pirsgirêkeke mezin çêkiriye ku ev bû 40 roj in welatiyan serî nehatî şiştin û ew bû sedem ji belavbûna nexweşiya cereb ango gur di nava welatiyan de. Hêjayê gotinê ye ku ta nuha alîkariyên gihiştine wan tonek ard ji Encûmena Rojavayê Kurdistanê û 3500 betanî ji Komela Buhar e. Êşa va welatiyan ne hêsan e û ew banga xwe dikin rêxistinên mirovahî li gel dezgehên Kurdî ku alîkariya wan werê kirin bi lez. Welat Bekir, Orient News.